Li Qamişloyê helwesta siyasetmedarên Kurd ne dûrî helwesta kolana Kurdî ye li beramberî operasyona nû ya Tirkî ku dixwaze dest pê bike. Rayedarên Kurd şer napejerîn û bang hêzên navdewletî dikin ku rê nedin Tirkiyeyê operasyoneke nû pêk bîne. Rêveberiya Xweser dibêje ku operasyoneke nû ya Tirkiyê tê wateya hêzkirina DAIŞ'ê û têkbirina ewlehiyê li herêmê. Endamê Desteya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Xalid Îbrahîm ji Dengê Amerîka re dibêje ku. Her ku DAIŞ lawaz dibe û ber bi tinevûnê ve diçe, Tirkiye dest bi operasyonên leşkerî li dijî hêzên HSD'ê dike. Yek ji encamê wê ku şaneyên razayî yên terorê li herêmê careke din ji nû ve wan jiyan bike û bi hêz bike. Ji hêla din jî ku xebat û karên ku tê kirin yên navnetewî di lêgerîna çareserkirina pirsgirêka Sûriyê de jî wê jî tengav bike. Birêz Îbrahîm helwesta Amerîkayê bi erênî dinirxîne. Di heman demê de wî tekez kir ku pêwîst e hêzên garantor helwesta xwe cidîtir û rişt bikin beramberî gefên Tirkiyeyê. Bertekê ku derdikevin yanî em dibînin ne xerab in lê têrê nakêne bi rastî jî gerek ji vî hawî diyartir be, ji vî hawî bihêztir be, bilindtir be. Heger hat û tiştkî ev gef heger pêk hatin bi rastî wê herêmê bi tevayî Rojhilata Navîn wê di nava aloziyan de jiyan bike û wê di nava şerê nû de Şerekî ku deriyê wê wê vekirî be ji gelek îhtîmalata re. Li aliyekî din, tevî ku Encûmana Niştîmanî ya Kurdî daxuyaniyeke zelal derbarê helwesta xwe ya li himber gefên Tirkiyeyê ji bo raya giştî nedaye, lê endamê Emîndariya Giştî ya Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Tahir Hesaf biriya Dengê Emerîka bang li rayedarên navdewletî kirin ku li himberî vê operasyonê rawestin. Êg tiştêk pir giring û tê ji me xwestin ku îro civaka navdewletî karibe dijî ve helwestê vê xerab ku ku Tirk dikin li ser herêma me ku karibin wê di hedê wê bisekinînin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Meclisa Ewlekariya Niştîmanî ya Tirkiyeyê êvara Pêncşemê 26 ê vê mehê di daxuyaniyekê de tekez kir ku wê artêşa Tirkiyeyê di operasyonên xwe yên li ser sînorê başûrî welêt berdewam be. Di heman demê de, Meclisa Sûriyeya Demokratîk MSD bi daxuyaniyekê got, Her operasyoneke leşkerî ya Tirkiyeyê li nav axa Sûriyê, serweriya Sûriyê û pêkhateyên civakî armanc dike. Berdevkê Wizareta Derve ya Amerîkayê Ned Price berî du rojan ragihand ku Amerîka çavrê dike ku Tirkiye pabendî daxuyaniya hevbeş ya agirbesta cotmeha 2019 be. Bi bilindbûna dengê gefên şer, Kurdên Sûriyê banga aştiyê dikin û ji hêzên navdewletî destwerdaneke erênî dixwazin ku herêmên wan ji şer dûr bixînin û şerekî ku wê krîzeke heyî kûrtir bike û trajediya Kurdan ya sala 2019 dubare bike. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.